Belê bînerêd Mîdya Sibey, di niha de ez li Mûzexana Niştîmaniya Senterê bajarê Duhokê me. Weke diyar di vê mûzexanê de nêzîkî 1000 parçên şûnewarî hatine nimayişkirin. Lê ji ber ku cihê vê mûzexanê yê teng e, rêveberiya şûnewaran neşeyne hemû parçên şûnewarî nimayiş bikin. Ji ber vê yekê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Leanîd Peywendîdar bernameyekî taybet danaye ji bo hindê ku mûzexaneyeka nû bo parêzgeha Duhokê dirust bikin. Ji bo zanyarê zêdetir niha rêveberê şûnewar û folklora li parêzgeha Duhokê Doktor Bêkes Birîfkanî digel min e, me divêt em çend pirsyarekan arasteyî wî bikin. Doktor carê bi xêr hatin. Serçava, hing jî bi xêr hatin serçava. Doktor eger tu me amaje pê bikey çend parçên şûnewarî di vê mûzexanê de hene we kevintirîn parça şûnewarî di vê mûzexanê de çi? Pêşekî bi xêr bin serçava. Taban mûzexana Duhok ya Niştîmanî li sala 1989 bo yekem car hatiye dirustkirin. Lê piştî ew kawdanê siyasiyê bi serê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatin, jimareke zor ya parçê şînwarî di vê mûzexanê de hatine nimayişkirin, hemî hatine veguhastin bo Bexda û li wê rê nûke embar kirîne. Taban piştî sala 2013 dubare ev mûzexane hate vekirin û li wê serdemê heta ev rûke ev parçên şînwarî ev ê ku nûke li vê mûzexanê têne nimayişkirin hemî ew in yê ku hatine komkirin û xirvekirin li parêzgeha Duhokê de. Ev mûzexane nûke bi sê holê vekirî pêk têtin. Jimareyeka zor nêzîkî 1000 parçê şînwarî têne nimayişkirin. Lê sera rê vê çendê jî me nêzîkî 8000 parçê şînwarî hene ku li embara mûzexanê hatine embarkirin. Ev jî derencamê wan helkonên şînwarî ye ev ê ku rêveberiya me digel zankoyên biyanî dîsan ev ê ku li rêga dezgehên îmnahî û her wesa ev ê helkonînên ku rêveberiya me encam dayê me bi dest xwe ve înayne. Li ber vê çendê wek cihê mûzexanê cihekî biçîk e û yê berteng e bo nimayişkirina hemî evan parçê şînwarî. Lewra bi xweşhalî ve ev sala Hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Şarewanî digel deste weberhênanê nivîsarek arasteyî hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê kiriye wek Silêmanî û Duhok Hevlêr ku mûzexaneyeka nîştimanî bi standerê cîhanî wekû Louvre an ev mûzexanê diyet ev ê ser astê cîhanê navdar bihêne dirustkirin. Lewra wana daxwazên me kiriye wek planek û wek cihek bihête destnîşankirin. Me bi hemahengî digel Serokatiya Bajarvaniya Parêzgeha Duhokê û gel hemî ev rêveberên diyet peywendîdar wekû deste weberhênanê wekû Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzar û plandanana me hemiya pêk ve çend kombûn encam dayne ku em bigihîne wê çendê cihekî baş yê ku yê guncay bît bo dirustkirina mûzexanê. Bi xweşhalî ve me cihek destnîşan kiriye heta nûke lê nehatiye pesendkirin. Em li ser wê qonaxê kar dikin ku ew jî bête pesendkirin heta ku li ayinde mûzexaneyeka dirust wek plan em rewanê wezaretê bikin û ew jî kar li ser wê çendê bikin ku ev mûzexane bête dirustkirin heta ku ev jimare zor ya van parçê şînwariya ku vê şaristanê te parêzgeha Duhokiyê li wê mûzexanê de bihêne nimayişkirin. Baş e. Kevintirîn parça şûnewarî di vê mûzexanê de zivrî dibû çi serdem? Me teqrîben nêzîkê 12,000 sal e ew kevintirî parça şûnewarî ev e ku nû ket mûzexana me de hey û çerxên mêjûyê di zor e di vê parêzgehê li vê mûzexanê de hatine nimayişkirin her li çerxê berdîniyê naverast heta ku dîmayîka serdemê Osmanî. Bara pitirî ev parçên şûnewarî ev ê ku niha hatine nimayişkirin yê di kêra cihî ne? Yani bezabet wekû menteqa. Hemiyê parêzgeha Duhokê ne, hemiyê encamê wa helkonînê şînwarî ev ê girêd şînwarî û cihê şînwarî ev ê ku dikevine sinorê parêzgeha Duhokê li devera Akrê bigire heta ku nêzîkê Zaxo, berî nûke Zaxo jî beşek li wan parçê şînwarî be, hemiyê nûke li vê mûzexanê hatine embarkirin. Gelek spas. Serçava bi xêr hatî. Belê bîneran wekû Doktor Bêkesî bo me da diyarkirin ku wan bernameyekê taybet danaye ji bo hindê ku wî rêka wî bernameyê planekê firêken bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hindê ku ew mûzexana ku biryare bihête dirustkirin demekê nû an ku demekê nizîk bihête dirustkirin. Armanc jî pê ew e ku ew parçên şûnewarî ev ê ku heta nûke rêveberiya şûnewaran neşiyayne nimayîş ken ku nêzîkî 10,000 parçên şûnewarî ne bişên wan parçên şûnewarî jî li mûzexana niştîmanî nimayîş bikin.